Jin ji bo ku debara xwe bikin zebzefroşî dikin. Li bajarê Amedê nêzîkî 10 sale 212 jin li ser kolanên bajêr dezgehên zerzewata vedikin û fekî û zebze difroşin. Bi vê şîklî jî xwe xwedî dikin. Lê bi buhabûna kel û pelan li bazarê hejmara jinên zebzefroşî daketiye. Heman demî de kirîn û firotina wan jî kêm bûye. Ji bo vê yekê bang li rayadaran dikin ku çareyek li halê wan bibînin. Tedî got tıçma pazarcılıktaki yani pazarcılık işi zor e. Jin nikarin bikin. Mekir. Em bu 10 sal em dikin. Me xweş zikir. Me nişana gişa zîda. Di sed û 12 jinin ana ji vî ekonomik krîzî re jinê me giş yani nikarin ne eşya bigirin ne karin bifroşin. Ve giş mal dane. Yani te ana mêzekî tu bijimêrîse 5 heb ya 6 heb jin hene ya tune. Jinên sebzefroş sibehê zû di şefaqê de dest bi karên xwe dikin. Her jin li ber dezgehek cûrek meywe an jî zebze heta êvarê difroşin. Hin jin xwedî dezgehê ne. Hin jî bi yewmiye jinan li gel xwe didin şoxlandin. Jin amaje pê dikin ku jin jî dikarin her karê bikin û zarokê xwe xwedî bikin. Bira jin hebiya misal dazde mesîra xwedê vî îşa bikira, bira hema min pê gedê xwe xwedî kira. Bira tu nebiya. û de ji bo xewata gedê xwe ji bo geçima dinyayê em ji xwe re dişixulin. Wele viya wey salkî zêde heye ji xwe re vî hewa dişixulin. Gedene, oqilin, malin, îdara dinyayê. Bavê wan jî royê hefte 4 rû dişixulin, 2 rû naşixulin. 3 milyon jibde tamam. Li bazara taxê de bes zebzefroş û fekîfiroşên jin hene. Heman demî de daxwaz dikin ku bila zebzefroşên mêr tên bazara wan. Hêjayî gotinê ku bazara jinên zebzefroş li seranserê Tirkiyeyê bazara ya herî ewliye. Di vê bazarê de bes jinên ku rastî tundiyê hatine ji bo li ser piyên xwe bisekinin dixebitin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.